Bi navê programê Foxo hejêkirin te bi xêr bê bi Kurdistanê û dê şê bêjê me meremê çûna te bo Amerîka çi bî? Pêşiya spasiya we dikim û bernamê Fox û televîzyona Vîn TV hûn bi xêr hatin ser seran û ser çavan. Rastî demê ez çûyim bo welatê Amerîka ez çûm bo şehyanekê ku dawetekê û hindek ahengê di Newrozê. Em çûn me daweta xwe xilas kir û piştî wê dawetê ahengekî kurdewatî wekî dibêjin ya Mahabatê ku Komara Mahabatê em çûn ew ahenga me pêşkêş kir ez û hunermend Sabah Zaxoyî û hunermend Azad Şemseddîn bî. Wekî tê te zanîn ku te klîpek yê dirist kirî li vê dima hêr li welatê Amerîka. Dê şev me behsê vê klîpê bikê û li kî ve hatiye tomar kirin. Rastî min li ber bî ku ez du klîpa li wê rê wêne bikim. Her du stranê yek ji wan strana feyde nakir ku kev new me yê nî kiriye be û strana hawar çavêt min û çavêt wî jêk venabin. Ku em rastiya çar heyva man bes ku welatê Amerîka em wek dibêjin mezin e. Ez ma min Nashville, Nashville min hind mecal nebî û wextê min kêm bî strana feyde nakir ku tenê me wê nekir. Kak Babanî bo me wê nekir û hindek meşhedê wê stranê jî li Sendiyago me wê nekir. Merema Selam Yusufî çi bî ev strana carê dî dubare kir? Rastî strana feyde nakir tu ji wan strana ye ku stranê nemir. Strana feyde nakir peyvêt Hozan Van Îsa Ebdallah û awazêt hunermend Sabah Zaxoyî li sala 95ê min tomar kir li heyva êk bî û ew stran ku heta noke li çi şehyan ez biçimê çi ahenga ez biçimê ku ji min daxwaz dikin û xelkekê jî her daxwaz kir ez nîkim ev e. Û wek dibêjin tîpa Duhokê jî ku daxwaz kir ez stranek kevin nîkime ve. Min ew strane hilbijart û me nîkir ve tîpa Rubat li gel me bî û kak Nobedar Îbrahîm pê re bî. Nêzîktirîn wext înşallah dê belave bit û li ser şaşên televîzyona û çi pê nebê te ma ji bîr nakim Vîn TV vêt. Ya êkib we bit. Dimahiya bi vê dîdarê dibêjin dimahîk peyva hunermend Selam Yusufî bû bînerên bernamê Fox. Bo hemî bînera rêz û silavêt min bi taybet bo hemî bînera û bi taybet hemî hevalêt min êt hunermend bi rastî ku wek dibêjin sedayekî mezin vedabî ku hunermend Selam Yusufî çûyî welatê Amerîka û navegerte ve. Axa welatê min e û ez vegeriyan ve û înşallah 25 vê heyvê ez ê çime Amerîka dîsa ve ez ê mavê heyvekê mînim û ez ê vegerim ve. Spas.